پیایên Tirkiyaya dagirker neviyê malbata şehîdên Newrozê dibin halê mirinê û gefa kuştinê lê dixwin. Tê bîra we êvara Newroza 2023yan komikên opozisyona Sûriyayî li Cindirêsê komkujiyek anî serê malbata pêşmerg û 4 kes şehîd bûn. Nezmî Osmanê 15 salî tek neviyê wê malbatê ye. Roja 26 Tebaxê komika Ceyş el-Şerqiyê bi çek û kêran davêjin ser mala wan. Nezmî tê îşkencekirin û kêrê di laşê xwe de dixwe, heta asta ku ji ser hişê xwe diçe. Bi gotineka din bi nêta kuştinê kêrê lê dixin. Bi rêxistina mafên mirovan a Efrînê got ku ev sê carin hewl didin Nezmî bikujin. Carekê kevir avêt serî wî û carekê jî otomobîl lê qeliband û bû sedem destê wî felc bibe. Ji roja komkujiya Newrozê ve ev malbat li jêr gef û fişara komikên Tirkiyaya dagirker e. Du wextekê de ku dadwerî û zagon li wir tune ne. Peyayên Tirkiyayê bi darê zorê dixwazin doza şehîdên Newrozê biçewîsînin.